Li gund û bajarên ku dikevin rojhilatê gundewarê Şamê de, operasyonên hêzên artêşa azad li dijî çeteyên rêxistina Daişê ji beriya du hefteyan ve didûmin ne. Û taniha wan gelek navçe piştî pevçûnan bi çeteyên Daişê re kontrol kirine. Li bajarê Dmêrhin jê derên Xocehî ragihandine, ku di şevaborî de şer û pevçûnên tund navbera artêşa azad û çeteyên rêxistina Daişê de qewimîne. Û di vî şerî de cebilxane û çekên giran hatin bikaranîne. Heman jêderan danezanîne ku piştî şer bi çend demijmêran ne, hêzên Artêşa Azad karîbûn avahiyên şahir li derdora navçeya Matron kontrol bikine. Û di encama pevçûnan de bi dehan çeteyên Daişê hatin kuştin ne û gelek ji wan birîndar ketin. Li navçeya Qûta Rojhilat jî hate ragihandine ku li aniya bajarokê Hoşfara pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û leşkerên rejîmê de qewimîne. Nûçegihanê Orient News ji navçeyê de zanîne ku hêzên Artêşa Azad êrişeke leşkerên rejîmê bi ser navçeya Hoşfara ya bi ser Qûta Rojhilat ve bersivdan ne û hewldanên leşkerên rejîmê ku derbasî navçeyê bibin şikandine. Her wisa li gorî nûçegihanê Orient News ku li aniya baxçeyên Bala jî ya ku dikeve navçeya Almerc de, hêzên Artêşa Azad cebilxaneyeke rejîmê teqandine û hejmarek leşkerên têde kuştin û hate diyarkirin ku di heyama şer de firokeyên rejîmê bajarokên Hoş, Meyade û Bihariyê bi hejmarek êrişên asîmanî topbaran kirin. Di encamê de hejmarek welatiyên sivîl bûne qurbanî û hinên din jî birîndar ketin. Ji aliyekî din ve li Bakurê gundewarê Helebê, Artêşa Azad gundê Şabaniyê û Telişêx piştî pevçûnên tund bi çeteyên Daişê re kontrol kirin. Li gorî hin çalakvanan ku di encama vê operasyonê de ziyanên mezengî hane rêxistina Daişê û hejmarek çeteyên wê jî hatin kuştin. Hevdem heman çalakvanan danezanîne ku li aniya Girêşayir jî Artêşa Azad otomobîleke mayînkirî ya çeteyên Daişê di operasyonekê de teqande beriya ku bigihêjewan. Hêjayê bîrxistinê ye ku di heyama hefteya borî de hêzên Artêşa Azad derdora heşt gund û bajarok li Bakurê Helebê jî dest çeteyên Daişê derxistin û taniha operasyonên wan li dijî çeteyên Daişê berdewam in.